Rewşa aboriyê dipirsim. Di bêrîka we de çi heye dawiya mehê di bêrîka we de çi tek dimîne ji we re? Ji bo çi? Ji bo aboriyê ekonomiyê. Ka çi dimîne? Millet gi perîşan e. Yani ez bi xwe jî di dewletê de dişuxulim. Hewkî ke em wekî di bi erazî re bi tiştê di re uğraşmış newin, em zarokê xwe nikarin xwedî kin. Sedem ekonomiya Tirkiyeyê ye. Ekonomiya Tirkiyeyê yani perê ke tu dirî karşılığa wî malê ke tu dirî hevûdinê xwe karşılamış nake. Tu 22 digirî 20 milyar jî dî kirî. Yani emegê te dernaxe. Min got ez çîfçiliğê dikim. Hindikê di tiştê di dikin. Ez eyn zamanda memûr im. Ez derim dajon radikim, top dikim, dom difiroşim. Ez hesab kitabê xwe dikim sifir elde sifir. Çar quruş mayî çi nemayî çi. Awa kino ye. Ê heywan xwedî dike ji ku baştir bibe, ji bo ku baştir bibe alternatîfên çawa la hewce? Yani berê berê gerekî hikûmet ji bo ekonomiyê û çîfçiyê xwe, memûrê xwe, însanê xwe, feqîrê xwe kişî desteklemiş bike. Dev ji vê hazirbûnê berde. Her kes gerek goranê xwe bişixule, üretimê bike. Üretim te kir jî te malê ke anî meydanê jî gerek pazara te hewî kî tu rehet bifiroşê. Mal dest însanê me de dimîne. Biha be kes nikare bistîne. Yani nikare bistîne. Em mal yetiştirmiş dike ew dere ji derve tîne ew malê çîfçî tê sifrê. Ê wexta ha sifrê çer bû ew çîfçî batmiş bû. Yani eynî meseleyê ê di bajar de yaşamış do jî eynî ye. Wexta sürüm ne wexta nerin ne wexta üretim ne wexta îş tine wise ew ê awa kino. Ekonomi sorunları oyo aysen oturuyor zaten. Durumu millet duruyor varsa perişan o zaten. E şimdi başta e, ekek başta vone duruyorsa made rınd kam rınd kam ama hiç kes uzi rınd ne keno. Herkesin duruyorsa durumu ci perişan olsa uni işte millet. Kî were eynî çi tê dikin? Aynı türü bu olsa. Şimdi hani herkes uni olsa şimdi hani mücadele keno ama türü bu olsa zev marım hiç nişnu idare bikere. Olsa o yire çağır marımı beke ev geçindirmeci bikere o da türü olsa. Haydi uni yani durum perişan nika kamire vacem nika baştaki vone ma haklıye mu ama to nesa vatandaş ezilmiş beno keso fark eci nekeno yani olsa. Ama mesela keso qale askeri ücreti nekeno. Şaş out fini türü olsa komisyon ücret yani kısayı keno. Ne zaman ondan sonra aha %10 törese töre ede bide soyundu ey oraya mesela %100 törese de İngiliz desti havada ne iyi. Yani sıkıntı o ya törese altta o kok bindi vone wa bimro töre vonsa kamu şunu koltuksa kayde o mücadele keno. Yani devlet için keso mücadele ne keno vatandaş keso mücadele ne keno yani. Ekonomi ne başa? Yani memleket kadiyaye, ekonomi ne başa? Çima qediyaye, çima ne baş e? E, sebeba wî hikûmet e. Hikûmet ne baş e. E, hikûmet ne baş be, ekonomi jî ne baş e. Ji bo ku baş bibe alternatîfên çawa lazim in? Alternatif hikûmet negiş bibe. Ev, tenê. Tenê ev e. Yani wê hikûmet nabe. Le xweş nine pir berbat e. Em dimirin le. Çima ne baş e? Le baş nine. Çima ne baş e? Çere bibêjim aka. Yani sedema kî ne baş e? Sedema çi ne baş e? Le nizanim be. Ê ji bo ku baş bibe em çi bikin? Le destê me nine em nikarin tişkî bikin. Destê kî de ye? Destê Her tişt xirab biye. Piyasa Allah bulaqe. Yek şêst dide, yek heftê dide, yek 300 dide, yek 400 dide bir ürün ki. Yani ew nîne ha. Dewkê de nîne ha. Düzenkî de nîne. Düzenkî de nîne. Ê çima wisa ye? Çima wisa ye? Tu nizanî çima wisa ye. Na ez nizanim. Ev ê serê me. Ev ê. Kirayê de dimînî? Erê kiraya. Dikarî kiraya xwe bidî? Kira kaçarım? Kira pênc milyon kiraya. Heqê av diririm. Ceyran tê. Bêz tê. E kî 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 heqê av dirire? Devlet Çima xwe ne? xera ye? Sözü devlet diye ye. Sözü sözü devlet devlet ya. Başka kiye ye? Ekonomi zaf rındo. Ekonomi, ekonomi ma zaf veşo. Ondan sonra e, ben ekonomiden memnunum. Eşimle aynı görüşte değil. Rewşa aboriyê çawa ye? Dawiya mehê tiştek ji we re dimîne di bêrîka we Wele de? tiştek namîne, ekonomî boş e yani. Millet perîşan e. Millet- Çima çima di vê astê de? Ya kes ji halê xwe ne memnun a. Çima kes halê xwe ne memnun e? Çünkü e, gider pir e, e, qezenc hindike. Çima hindik e? Çima hindike mesref pir e. Vallahi ek- ekonomi güzeldir, geçiniyoruz. Ekmek güzeldir, peynir var, domates var. Çek çek. Bana söyleyeyim, başka bir şey yok. Kurmancî dikarî bêjî? Ee, vous parlez français, mesela Fransızca konuşuyor. Vous, vous parlez français, comment ça va? Di cêva we de bêrîka we de çi heye? Çi tek ji we re dimîne dawiya mehê? Dawiya mehê tiştek ji xwe navîne ez asgarî meaş dişixulim. Îja cana jî mesela meaş zemanê xwe de nadin. Mesela ê me di meh sê meh nedane heyana. Çima nadin? Ê gora ekonomî duruma wan yanî mesela dewlet destekî kesintî heye. Dewlet dogrî durist fena berê destekê jî nade. Bir de kontrola dewletê jî tine. Yani ber bi xerabiyê ve diçe. Ber xerabiyê de diçe. Ber yani düzena wî artık hêdî hêdî xera dibe. Hêdî hêdî fakir fakir dibe, işçi daha pir ezilmiş dibe ve zengin daha pir zengin dibe. Çima xera dibe ew qas? Adaletsizlik. Adaletsizlik mesela devlet îro pişt zengîna digire. Yanî çaxa pişt zengîna bigire îro ez hema eşter mîsal bêjim. Ez sê meh meaş nestendime. Ez diçim mehkemê ez dibêjim qardeşim sê mehe ez meaş nestendime taman dibêje derkeve. Ê ez derdikevim ez diçim wî didim mehkemê mehkeme qerar dide dibêje tamam were em perê te bistînim mêrik dibêje perê min tune helbikî perê wî heye. Zengîn e perê wî heye ama dibêje perê min tune ye. Ê ji bo ku ev ev sîstem ev pergal rast bibe alternatîfên çawa dibe em bikin? Yanî sîstem heya adalet ney yanî însanekî başkanekî adaletlî ney gora adaletlî hereket neke ew ê wî sîstem awa ew ê her xerabî here her xerabî dî here ew ê aile jî xerab e çaxa temelê aile xerab e temelê dewlet jî xerab dibe. Tabî dewlet xerab e îç qarqaşalix em dibêjin îç savaş ew ê derkeve. Çunkî îro em tarîha da jî em dinêrin. Dewlet miletê xwe re edaletlî davranmiş nekiriye sona wî diçe yiqimê. Gerek pirsirêkê nava xwe sorina xwe melhem neke çare neke ew heya sibê jî bêje nizanim derva ekonomî awa ye yanî heya sibê tu derva re bêje ekonomî baş e Yanî dewletê derva ne ehmeq in. Dinêrin zanin. Ehmeq kî ye? Ê baweriya xwe wî dewletê bîne îmana mesela eşter bêjim wî miletê zane hikûmet ne baş e tîka jî oy dide. Ji bo çi? Ji bo pere, ji bo torbekî makarna. Yanî ji bo menfaete oy dide. Îja heya milet awa ve, ê ew dewlet jî awa ve, heya dewlet jî awa ve. Tiştek nayê avakirin sona wî jî ew ê xerab dibe. Ya wela çare bellî ye. Yanî welahî dewlet başkanî jî zane, welahî milet jî zane, zengîn jî zane, feqîr jî zane. Edalet e, temelê dewletê de edalet e. Çaxa temelê dewletê de edalet tune be, kontrol tune be, durustlik tune be, tu çi jî bikî ew ê xerabî here. Qisacasî ev e. Yanî dixwazî nava aîleya xwe de ve jî, tu nava zarokê xwe de jî edaletlî nebî, Zarok jî ev ê hev kirin. Ama mîsalkî basît. Îca dewlet temela wî edaleta wî çökmüş bûye. Baweriya me dewletê ji xwe nemaye. Dewlet îro rastî jî xeber de baweriya me nemaye. Belkî rastî jî xeber de em de baweriya me tîsa nemaye. Yani belkî rastî jî xeber de. Ha artık em dibêjin belkî. Ez ji Almanyayê tê me. Baş e, wira jî bihatî heye ema mîna vira nîne. Çima ev der ewqas biha ye? Tu wekî kesekî ji derve tu çawa dibînî vê derê? Ji polîtîkayê. Ji polîtîkayê dewletê ye. Polîtîka şaş dimeşîne ji boya jî biha dibe. Yanî ji ber wê ekonomî xirab e. Erê, xera dibe. Ê alternatîfên çawa lazim e? Divê dewlet yanî hikûmet çi bike ku baş bibe? Pêwîst e gudarî milete xike. Milet çi dixwaze anegûrî ya polîtîka bimeşîne. Pirsgirêka Kurd çareser bike û ekê ev ekê çi dêjin şexsê xwe mesela şexsê AK Partî nekişîne pêşî. Van tiştana bike ekonomiye baş e. Erê Tirk dêjin ya torpîl. Yani hinek merivana nêzîkî xwe dikişîne pêşî kar didine wana. Ev ekonomî xera dike. Meriv Almanyayê binêre Almanya sa nîne. Almanyayê tu keda xwe va tê pozîsyona lê vira sa nîne. Heke eger merife meriva hebin, naskiriye meriva hebin, Meriv nexwîne jî, dîploma meriva jî tune be, dîsa jî tê hine ciya. Eva jî erê. Eva jî pirsgirêkekî mezin e yanî. Û eke yani mesela Almanya jî bahatî heye hema mîna vira nîne. Em bêjin wira berê tiştek euro ya bûye euro 20 cent, euro 30 cent ji bo Almanyayê eva krîz e. Hema meriv çaxa Tirkiye dimeşîne yani vira tiştekî milyonekî bûye 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon erê biha bûye. Yani ez eva sê roj Amedê me meriv tişta dinê rastî jî ez çi bêjim gune meriva xelkê vira tê. Yani mêrik heta êvarê dixebite nikare here nanekî bixwe wî perî va. Eva dilê em xwe dişewtîne. Yani ji bo miletê em ekonomî em baş e hema yê miletê em ne baş e. Ez viya dûnim û aciz dibim. Valla herkes gora xwe davranmış. Serbest piyasa Türkiye'nin en büyük sorunudur. Türkçe'ye geçer belki onlar da anlasın. E, Türkiye nabe ise serbest piyasa pır xerabe. O kesin hiç xudê natirse, zulmê natirse. Evet yani. Yani sedema viya tu dibe ekonomi xerabiye. Erê, serbest piyasa. Tenê ev e sedem. Evet, çavekî kî birant.